Bihêlin em çepkeke germ ji Xudan Îsa re diyar bikin. Dostên hêja, em vegerin ca ku em babeta gelekî girîng temam bikin a ku li ser Încîla Metta disekinê, ev wesiyeta ji Xudan Îsa ye. Lê veniyê rizgar bi van gotinan axifî li ser erdê û ev têkiliyeke wê mezin heye bi serkeftina me li ser vê dinyayê. Xudan Îsa vê dibêjê. Bêkêmasî bin çawa ku Bavê we yê ezmanan bêkêmasî ye. Gerek e armanca her mirovekî ji me ev be ku em bixebitin ji bo em bigihên bêkêmasiya wî di Xudan Îsa de. Tu kêmasî tune ye ji yên ku Xweda ji me re diyar dike. Ev ragihandin hemû pîroziyên ku em bi hewceyî wê ne ji bo serkeftina jiyana me tê de hene û hêza temametî. Lewma ma gereke em çi bikin? Gereke em bikin ku ev armanca me bê û em di duayê de temam bikin û em ji Xwedan bixwazin û em serkeftina xwe êlan bikin û em ji Xwedan bixwazin rêberiya me bikê û wê ruhê Xwedan dest pê bikê ku çavê me vekê. Gereke em bigihên bêkêmasiyê û em nehêlin ku ti kêmanî baweriya me bilewtînê. Ez Xudan dixwazim û ez ê her tiştî fêm bikim û wê serkeftin ji min re bê bi navê Îsa Mesîh. Û di dema ku ez vî tiştî bikim, ez ê bi pîroziyên xwe bigirim. Ez îro dixwazim ku ragihandinekê diyar bikim ku hişa vedikê, qenc bibîsin. Mirovin hene ku bi Xweda re dilîzin. Berê Xudan ragihandinek diyarî we kir û ji dêvla ku jiyana xwe rast bikin û zêdetir ji Xudan bixwazin, ew bi gunehê re dilîzin. Û bi wan bûyerên ku jiyana we jî xera dikin dilîzin. Îblîs afirînek e ku kes jê hez nake. Ew afirînekî nefretdar e, ew şêrxwazekî xerab e, lê ew ne her tim xerab bû. Ma hûn dixwazin koka Îblîs zanibin? Kitêba xwe pîroz vekin li ser pirtûka Hiziqyal, beşa 28an. Û Xwedê pêxemberek bi kar anî li vir û ji bo ku hevrûkirinê di navbera Şahê Sûr, bajarê ku hîn li Lubnanê ye, û hûn ê fêm bikin ku ew ne li ser Şahê Sûrê ê rastî diaxifê, lê li ser Îblîs û ew kesên ku tinaza dikin bi tiştê ku Xwedê dayê wan e û ji wan weye ku ew serkeftine û tinaziya xwe bi nemeta Xwedê dikin. Di rojekî ji roja de ew ê xemgîn bibin. Me hefteya çûnê me li vê derê dua dikir ji bo wan ê ku birînên wa hene Xwedê wa şefa bike. Gunehên hene xwe bi nefsa me ve girê didin. Dibêje hejariyê be an hestên birîndar belkî guneheke xuya be û em ha jê nabin yan em şaş in û ev ferman bi me girtiye. Gotina Xwedê xweşewîstin û ew ji bo alîkariya me ye. Di ayeta 11 de em dixwînin û vê gotina Xudan ji min re hat, Lawê mirov, bona qeralê Sûrê lawijê bixwîne û jê re bibêje, Xudan, Xwedê, wisa dibêje, Yê ku mohra gihiştî bi zanyariyê ve tijî û di xwişkiyê de tu bêkêmasî bû. Ma we guhdar kir ku li vê derê çi got xweşewîstno? Ew bêkêmasî bû. Ev ragihandineke bihêz e, bi zanyariyê ve tijî bû, ew wisa bû. Û di xweşikiyê de bêkêmasî bû. Qenc guhdar bin. Tu di Edinê de bexçê Xwedê de bû. Û dorûberên te her kevirekî bi qîmet bû. Yaqûta zer û heqîqa sor û heqîqa spî, zumurrudê azmanî heqîq, yeşîm, yaqûtê şîn, yaqûtê gewez, kevirên zumurrudî û zêr ve hatibû girtin. Karên def û zirneyên te ji bon roja ku tu hatibû afirandin hatibûne amadekirin. Tu kerûbeyek parêzger yê ku hatiye mesehkirin bû û min te çikand û te li ser çiyayê pîroziyê Xwedê bû. Tu di nava kevirên ji agirîn de geriyayî. Heta ku di te de xerabî hate dîtin ji roja ku tu hatiye afirandin tu di riyên xwe de bêqisûr bû. Hevaye ew afirandinê revok. Ê ku li cîhanê tev digere ji bo me têxe gunehan, di her rengê êşekên û di gelek cûreyên nexweşiya û tevayî mijarên nebaş ê ku têne qewimandin ji vî afirînê revok û berê ew temam bû di hemû riyên xwe de. Hineka got ev Xudan e. Lê Xudan qet şaş nabê. Heta ku di vî afirînê de guneh hat dîtin. Dostno bi Xwedê re li hev werin û gunehên xwe ji Xudan re mikur bên û nehêlin ku guneh were dilê we û nefsa we bindest bike. Çimkî ku Xwedê bibînê ka çi di jiyana we de çêdibe û dît ku guneh tê de heye, dê mesele temam bibe. Û ger hûn pir xerab bin, qet kesek pir ne xerab bû wek wî afirînî li vê derê. Çiqasî ragihandineke bihêz e! Mohra gihiştiyê tu bû, bi zanyariyê ve tijî û di xweşikiyê de bêkêmasî bû û di ayeta 15 de tu temame di riya xwe de ji roja tu hatiye ta di te de guneh hatiye dîtin. Dest bi rakirina gunehan kir. Tu helwest jê re nediye û di afirînê de bû afirînekî çarqozî wek em wî nas dikin îro. Îblîs, û tu derman jê re tune ye û tu rê jî jê re tune ku tobe bikî. Gunehê xwe bera wî daye bi temamî û ew qirîj e ji hundir ta ji derve û çarenûsa wî ku tim vêxistî be nîne û ev bi vê çarenûsa wan kesê ku guneh di dilê wan de jî bimîne. Li ji dayaxa Xwedê sûd bigirin ji ber ku hîn ew we radike û bisekinin ji şêlûpeliyê. Ez bi hewceyî vê me. Ez qels im gelekî. Û di demeke pir hindik de ku hûn dibînin wê Xwedê li we binere û wê gunehê dilê we bibîne. Guneh ne mijareke xuyayî ye ji we re. Wê xuya bibe ana. Ka em bi hev re vê ayetê bixwînin. Bi zêdebûna danefiroşa te hundirê te tije kirin xerabî, te guneh kir û ez ê te ji çiyayê Xwedê dûr kim û te winda bikim heykerûbê bi stûn ji nav kevirên agirî. Dilê te ji xweşikbûna xwe de bilind bû, zanyariya te xera kir, ez ê te bavêm erdê ji ber çavê xwe, her mirovê ku te bibînê. Te ciyên pîroziyên xwe qirêj kir bi zêdebûna gunehên xwe, bi zilmîtiya danefiroşa te û ez ê agirekî ji hundirê te derxim û wê te bixwê û ez ê te bikim ax li ser erdê li ber çavê her kesê te bibînê û her mirovê te bibînin te bimînin heyirî di nav neteweyan de û tê tirsok bê û tê dûv re nemînê. Neteweyên li vir ew ên ê ruhanî ne, ew milyaketên Xwedê ne. Ji cem Xwedê ar hatin û wî şewitandin û ew bû xwelî. Ev wazeke gelekî qenc e ez îro didim. Ew ên ku tinazên xwe bi gunehê vedikin, di roja ku Xwedan li jiyana wan dinerê û gunehekê di wan de dibînê û hûn tinazê xwe pê dikin, dê ew dawiya we bê û dê heta dawiyê hûn ê êşekê bikişînin. Di gunehê de temam nekin xweşewîstno. Çawa tu ji ezman de ketî xwar hey gula berberûyê. Tu hêzdar bû çawa tu hatî avêtin erdê û te di dilê xwe de got, Ez ê hilkişim ezmanan, kursiyê xwe dînim ser kursiyên Xwedê. Û ez ê ser çiyayê civînê rûnim li bakur. Ez ê hilkişim ser bilindahiyên ewran, bibim wek yê herî bilind. Lê tu daketî heya cehnemê, heya dawiya dawî. Yên ku te dibînin li te dinerin û te de mijûl dibin. Ma ev e ew ê ku erd dihejand û qiraletî dihejandin û dinya hişt ku bibe tarî û bajarên wê weşandin. Yê ku di girtîgeha de bûn wa berneda malên wan. Hemû qiralên neteweyan bi tevahiyên xwe bi rêzaniya xwe ve li malê xwe man. Lê tu ji tirba xwe hatî avêtin wek şiviyekî hişk, wek kincê yên kuştî yê ku bi şor ve hatine lêdan, yê ku ji jor ve hatine xwarê wek laşekî ku hatiye pêlêkirin. Bi wa ve nebe yek di tirbê de ji ber ku tu derketî erdê. Te neteweyek kuşt. Ji bo ku hûn vê fêm bikin, ew kî bû ev afirînê hanê bi rastî? Û ji bo çi hat berdan derve? Ji bo sedemeyeke ye rastî. Ew e ku gunehek di wî de hat xwedîtin. Ev ragihandinek e ji bo her yekî ji me, ji bo ku em nema tinazê bikin bi gunehê re. Rê bidin min ku ez ji bo we dua bikim aniha. Bavê me, spas ji bo vê we'za han. Spas ji bo vê ragihandinê. Bibîne ya Xudan li bo vayê ku li vir sekinîne û wanê ku li me temaşe dikin û me dibîsin li her derê. Ew ê ku ev ragihandin bihîstin û berê bi gunehê ve tinazên xwe dikirin. Lê wan digotin, Xwedayê min, li min bibûre, min pak bike. Anha, anha xweşewîstno ev ew dema qenc e ji bo ku em dilê xwe pak bikin ji bo Xudan Îsa. Wî di jiyana xwe de Xudanek qebûl bikin. Dem hat ji bo ku hûn hemû şaştiyên xwe bisekinînin û hûn di vê demê de lêborîna Xudanê Ezmanî qebûl bikin ser jiyana xwe, lêborîna wî ser jiyana xwe bi navê Îsa Mesîh. Ez her mirovekî ji we pîroz dikim ji bo rûmeta Bav. Rûmet ji Xwedê re. Ku Xwedê axifî, ew e ji ber ku dixwazê hûn bûyeran rast bikin. Lewma ew ê îro we anî vê derê û kir dilê we de ku hûn ser vê qenatê vekin, xweşewîstno. Ez dixwazim ku aniha dua bikim ji bo wan ê ku êşek bi wan re hene. Dibêjine min, ez bi êşekekê di zenda xwe de pê dihisim an di movka pişta xwe de. Min berî ana ji we re got çawa ku min birak hembêz dikir û ez pê şaş mam ku weremek di pişta wî de hebû. Min got, min got ya Îsa vî zilamî pîroz bike. Û min dest xist sukra wî nade, pir hene yê ku ji ber vê êşekê dinalin an jî jê xerabtir. Bijîşk Suarez, Bijîşk ji min re got ku birîn di pişta min de heye. Ma hûn ji tu êşekê dinalin anha? Deka em bisekinin anha û ez ê ji bo we dua bikim. Rê bidin min ku ez anha ji bo we dua bikim. Hemû yê ku ji we tê xwestin ew e ku hûn bawer bikin û dema ku dua temam bibe rûnenin. Xweda wê kar bike di nav me de anha û wê mucîzeta wî çêbike di nav me de. Çavê xwe damirînin. Bawer bikin bi min re ku wê Xwedê we pîroz bike. Ya Xudan, bi navê Xudan Îsa, ez li vê derê me ji bo ku ez te bixwazim ji ber van teva, bi jin û mêran ve yê ku bi mir dua dikin û êşeka dikişînin. Dinalin ji ber êşekên xerab û mirovên êşek êrişî wan dikin û bedena wan nema dikarê ku tehmûl bikê. Dîşin û hinek hene êşekin di serê wan de hene ya Xudan û hinek hene movikên pişta wan êşek tê de heye, êşek di zendê wan de heye û hinek din di lingên wan de ya Xudan. Em bi hewceyî alîkariya te ne di vê demê de. Anha were û dest bide jiyana me. Em bi hewceyî derbaskirina te de ne ya Xwedê. Bavê me. Ez ji te dixwazim bi navê Xudan Îsa were û me şefa bike. Were û me azad bike. Were û dest bide jiyana me bi hêza xwe. Reydariya te yî ruhanî ku te dayî min ez ê bi kar bînim û ez ê wê bikim ji bo rûmet û hêza te bi navê Xudan Îsa. Ez fermanê didim van rihê xerab. Rihên nexweşiyê xerab, ev êşekên ku van mirova dêşînin. Ez ferman didim van rihê xerab bi navê Xudan Îsa, ji dev jiyana van mirova berde, rihê êşekê, jiyana wa derkeve. Ez bi navê Xudan Îsa ferman didim te û bi vî navî ez ferman didim te aniha ku tu derkevê van êşekê ku di movikê piştê de, binê piştê. Derkeve aniha nexweşiyên ku ketin lingê we de û zendê we de, hemû êşekên ku dikevê hemû endamên bedenê we de. Aniha di vê demê de dûr here, ez bi navê Xudan Îsa ferman didim te. Vê lingî berde aniha. Vê kabokê berde aniha. Vê çokê berde aniha. Dûr here, bi navê Xudan Îsa ez ferman didim te. Wan mirovan berde û qet venegere, ez bi navê Xudan Îsa ferman didim te û em perestinê didin te ya Xudan û em te spas dikin anha û di hemû deman de. Xweşewîstno, Xwedê dê jiyana gelekan di vê civînê de şefa bike û li derdora cîhanê. Îşeka min winda bû. Erê rast e hûn ê wilo bêjin. Destê xwe bilind bikin ji kerema we bi navê Xudan Îsa. Ji min re bêjin çi bi we re çêbû? Ku dera te dêşiya? Di piyê min de û çoka min de. Û tu mamosta? Di lingê min de û pişta min de. Vê sibê de êşeke mezin di hustê min de hebû. Û bi rastî berî sê roja êşekê di hustê min de û pişta min de hebû ji ana şefa bû. Êşek di rihê sukra min de hebû. Êşek di lingê min de hebû. Bes niha çû, şikir ji Xwedê re. Û ji bo te xanimê? Êşekê di lingê min de hebû, ez ji ber dinaliyam. Aniha şefa bû. Rûmet ji Xwedê re û tu xanimê? Erê şefa bû. Êşek di movkê pişta min de hebû. Ma çû? Ana çû bi navê Îsa. Êş di zendê min de hebû. Û ji bo te xanima? Di çavê min de û kuyzeka lingê min de ya rastê. Ma êşek çû aniha û ê te çi ye? Astengî di çavê min de hebû. Min emelî ji vî çavê xwe re çêkir. Lê min dêşîne, lê aniha şefa bû. Ma ev êşek sekinî aniha? Erê, lê min dêşîne, lê aniha ez şefa bûm. Ma sekinî? Erê. Ji duho ve ez gêj dibûm, ez gelekî gêj dibûm. Îro êş jî hebû, êş û gêj dibûm jî. Û anha ez şifa bûm. Rûmet ji Xwedê re, rûmet ji Xwedê re. Ma yê li jor çi bi we re çêbû? Ez ji mala xwe derketim û êşeke di husteyê min û piyê min de hebû. Û bi duayê te ez şefa bûm. Spas ya Xudan fermo bike xanimê. Êşek di newqa min de hebû, min gelekî dêşand û ev êş heta çend rojekî ma. Min nikarîbû ez ti karî bikim û min nikarîbû ez xwe bitewînim jî. Lê ana ez şifa bûm, şikir ji Xwedan re. Êşeke çoga min de hebû, wexta sibehê ez derketim min nikarîbû ez bitewînim. Êş gelekî mezin bû di çoga min ê rastê de. Ma te hewil kir ku tu xwar bikî? Erê bibîne. Û ji bo te çi ye dosto? Êşeke di movkê pişta min de hebû, lê anaka çû, rûmet ji Xwedê re. Emîn, spas ji Xwedan re. Êş di çavê min de hebû, lê şifa bû. Spas ya Xwedan, çiqasî ev giring e. Êşekî di her du piyê min de hebûn, şikir ji Xwedan re, ana çû. Hefteyê tevê de êşek di husteyê min de hebû û ji ber vê êşê heta min loma mêrê xwe kir. Lê ez şefa bûm. Çiqasî newaze ye. Rûmet ji Xwedê re min şefa kir. Te re ye? Ji hefteyekê de û min nikarîbû ez razêm. Û an hat bi êşekî, rûmet ji Xwedan re. Rûmet ji Xwedê re ez şefa bûm. Emîn û ji bo te çi ye xwe min? Êşek sukra min de hebû lê niha çû. Rûmet ji Xwedê re û ji bo te, fermo bike. Êş bedena min de hebû lê çû. Emîn, dostno ev ê beqrewana me ye dawî bê. Fermo bike xwişkê. Êşek di sukra min de hebû Lê ez niha gelkî baş bûm. Xweşewîstno deka em bisekinin û em ji Xudan re dua bikin. Rê bidin min ku ez careke din ji bo êşekan dua bikim. Ev êşekê ku di zenda de wê di vê demê de dûr herê. Û çi êşekên dî, bavê me, ez li ber te disekinim aniha, ez ji te dixwazim ku te agirê xwe bişînê da ku te hemû xerabiyên bişewitînê yê ku ketiya va mirovan de. We xelas bike aniha ya Xudan. Ez ê rêdariya ku te daye min anha bi kar bînim. Bibî sehî rihên xerab, êşekên xwe bibe û dûr here bi navê Xudan Îsa.